زوستانك تێرباران vê carî ne buhareke hênik û ne jî havîneke bi xêr û bêr bi dû xwe anî. Agirê buhara îsal xewna bi dehan cotkarên deverê bixwara bir. Şarezayên warê çandiniyê dibêjin berova jî ku dihat pêşbînîkirin. Berhemên cih û genim yên mûsimê îsal beramber barana zivistanî ne de asta pêwîst debû nek tenê ji ber agir lê nexweşiyê jî li hinek zadan dabû. Sedî dehê mûsimê îsal sala 2019 di mezintirîn agir di dîroka navçeyê de şewitî. Mûsim li Rojavayê Kurdistanê bidawî bû, jiyana 5 kesan bi xwe re bidawî kir. Ji 4 milyon û 120 donim cih û genim ku li Cezîrê, Kobanê û Girê Spî hatibûn çandin 3 milyon û 719,420 donim hatin çinînû. 400,580 donim jî şewitî. Piştî çînayê mayî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve 200,000 ton cih û 391,000 ton genim hatin wergirtin. Ku hikûmeta Sûriyê sê navendan li parêzgeha Hesekê beramber 1 kîlo genim 185 lîreyên Sûrî û 1 kîlo cih 130 lîreyên Sûrî dida. Bi rêjeyek ji wê kêmtir jî rêveberiya Xweser berhemên mûsimê îsal wergirtû ji bo 1 kîlo genim 160 lîreyên Sûrî û 1 kîlo cih 110 lîreyên Sûrî dida cotkaran. Li ne tenê evin berhemên Rojavayê Kurdistanê heya niha jî beşek ji cih û genim di destê bazirganan dema yew nehatiye firotin. Lewma nayê zanîn hejmara rastî ya berhemên cih û genim yên mûsimê îsal yê Rojavayê Kurdistanê çi qeyse. Pirsgirêkên mûsimê îsal di çarçoveya cih û genim bidawî nebûye lê ji ber bûyeran 56,500 dar. 8 derase, 3 traktor, 3 mal û 8 kogeh û 42 serîpas jî ji nav çûn. Bi tometa vêxistina agir bi zadên Rojavayê Kurdistanê niha 9 kes li dadgeha rêveberiya Xweser girtîne. Du ji wan biçavan hatibûn dîtin û niha hukm li wan hatiye birîn. 3 kes şivanên fez bûn û bi şaşî bûne alîkar di vêxistina agir de û 4 kesê din jî dibin lêpirsînê de ne. Heya niha tu kes ji cotkarên ku agir bi zadê wan ketiye û zerarmend bûne nehatiye qerebûkirin. Rêveberiya Xweser dibêje tenê ji bo tawîtkirina nirxê bizir û heqdestê karkeran pêwistiya wan bi 1 milyar û zêdetir ji 500 milyon lîreyê Sûrî heye. Ziyanên fêdeya cotkaran jî bi 19 milyar lîreyên Sûrî wate bi derdora 32 milyon dolar tê texmîn kirin.